Li bazarê kevnê Zaxo ji bo rakêşana serinca geştyaran gropê tîpa Rûsya muzîkê rabîne bi radyo jî bêjin rêkxistina ahengeka biçûk di nava bazarê Zaxo de ku bi muzîkê pêşwaziyê li geştyara dikin. Serperişê ji rêveberê gropê Rûsyê muzîkê di gel min de ye. Seyda Hesen dema te baş be tu cejna te pîroz be. Gelek spas bi kanalê re. Seyda armanca we çi ye ji rêkxistina evan gropên muzîkê di nava bazarê de? Êdî Zaxo bi rastî bajarekî ciwan û geştyarî ye. Me jî divêtin em bi vê cihên taybet behreyên xwe pêşkêşî xelkekê bikin û em riyekî hunerî vî bajarî nîşa geştyarê xwe bikin, xelkê xwe bikin. Ev rûkê hevalên me yê di kom vebîn wekû destpêk hindek livînên baş bêxine nav cihên geştyarî de û demjimêr neh bû demjimêr 12 şevê dê me konsertê biçîn kê tîpa rûşevin. Seyda we çend grûp van yanî derdora Kurdî jî pira delal we belav kirine? Me nêzîkî pênc grûpayên belave kirîn li cihên geştyarî Kelha Zaxwe, Bazarê Kevne û di nav Kurnîşî taybet de jî ji ber ku bi germatiya nûke neçûne Kurnîşî û hêvîdar in em bişên ev şeve taybet me ahengek gelek taybet e. Baş e, gelek spas Seyda Hesen gelek spas bi te. Belê yanî yek ji yan jî kesên cuda cuda geştyarên cuda cuda yên ku li ji derveyî Herêma Kurdistanê û her dîsan di nava Herêma Kurdistanê jî de li evîrê amade bûyî li Evrîke yanî li Zaxo bi awayekî giştî yanî îro Zaxo bûye bajarekî geştyarî. Min dixwast ez wê yekî jî bêjim ku her cihekî îdara serbixwe ya Zaxo niha bûye wekî navendeke geştyarî îca surprise jî li vêrê heye. Surprise me jî Kak Dilbixwîn Darayê ew jî îro li Zaxo amade bûye. Kak Dilbixwîn tu gelek xêr. Sifreyeke baş bû me tatim sax bî çawa yî cejna te. Tu dizî ve hatî bêyî ku kesê agahdar bike bêyî ku bêjî. Erê wala sifreyeke ecêb bû. Gelekî kêfxweş bûm cara yekemîn e bi rastî tiştekî wiha dibînim û cara yekemîn e têm bazara kevin ya Zaxo min nedîtibû. Te her demê digot were ev e di rojeke xweş de hatim vê derê. Çi xweş e stranên Erdewan Zaxoyî Eya Zaxoyî dibêjin vê derê. Pitiriya şevan yanî vî rengî a bazara pitiriya şevan. Xweş e. Hinekî germ e lê qerbelixî ye û gelek gelekî xweş e bi rastî. Ez ji vê derê ji bo hemû xelkê Zaxo dibêjim cejna we hemûyan pîroz be ji we hez dikim bi rastî. Min xwest di vê rojê de werim Zaxo. Ev cara neqewiya ji ber ku tu bi dizî ve hatiye te nekute kir. Gelekî spas. Serçavê me xerîb. Gelek spas. Belê yanî bi rengekî giştî li gorî Ew barê ku ne fermî ne ji lê di du rojên cejnê de zêdeyî yan jî nêzîkî 10,000 keştiyaran seredana îdara serbixwe ya Zaxo kirine ku piranîya wan a ji navçeyên naverast û xwar û Iraqê bîne beşeka dî jî ji navçeyên din yên Herêma Kurdistanê yan ji Başûrê Kurdistanê hatîne. Li gorî pêşîn pêşbîniyên geşt û guzara Zaxo pêşbînî dikin zêdeyî 40,000 geştiyaran di çar rojên cejnê de seredana îdara serbixwe ya Zaxo bikin.